بدل من بردوام بکن. Çünkü ben çi dizin, ev 10 sale hevanno, ev 10 sale li serkanin, li Culemêrgê şaredariyê rêve dibin, ji ber wê yekê em zanin dizin. Çend taşin mazên Culemêrgê, yani erdên girêdayî şaredariya me, hemû li rêveberiya xwe belav dikirine. Ama bila gelê Culemêrgê rehet bî, me soz daye we duyê. Ez soza xwe dubare dikim hevanno. Em ê hesab bipirsin, hesab! Em ê bi xwe esas bigirin, ji niha pê ve jî em ê digel gelê xwe bin. Em ê şaredariya xwe jî digel gelê xwe rêve bibin. Ji ber ku hevalekê me, mêvanekê me li ser navê navendê, li ser pêvajoya giştî dê gotinên herî girîng we bîne ziman. Ez hez nakim gotinên xwe gelek dirêj bikim, ji ber ku ew di vê hêlê de pir bispor e, pir zana ye, pir şehadê wan bûyera hemiya ye jî. Ji ber vê yekê ez dîsa we hemiya bi dil û can, bi germahiya agirê Newrozê silav dikim, silav û hurmetên xwe pêşî we dikim. Dibêjin hemû xêr û xweşiya de gelek sax bin hevalo, gelek sax bin li ser serê me. Sada nebe jiyan dana wane vurre jiyan. Ber vê yekê Çewîgê Kurd ji bona aktivîsta Tevgera Jinên Azad Birêz Zeynep Sîrkî Çewîgê Kurd ji bona were Zeynep. Newroz çakûçê destê Kawayê Hesinkar e. Merhaba Colemêrg! Warê serhildanê, kela berxwedanê, cihê jinên çeleng, jinên leheng, ciwanên têkoşer, merheba! Ji bona peyamên birêz Zeynep Sîpçak ji bona hemû mêvanê me. Belê gelê Colemêrgê hûn amade ne. Me ji gotibû mêvanekî pir hêja. Ji Agiriyê, ji Botan, ji Serhedê silavên gelê bi caran anîn. Çevike Kurd ji parlamenterê me yê hêja birêz Sirri Sakik. Roj baş, dem baş, hûn bi xêr û xweşî hatin ser sera, ser çavara. Newroza we pîroz bê. Newroz li qarşî zorê û zulmê agirê azadiyê ye. Agirê we geş bê, aqûbeta we xweş bê. Hûn her hebin, her bijîn, her bijîn, her bijîn. Ji bajarê Agiriyê selamekî germ ji we re anîn. Agirî pir ji we hez dike, Serhad pir ji we hez dike, çimkî vî bajarê hanê bajarekî ezîz e. Amed çiqa ezîz e, Colemêrg jî ew qadar ezîz e. Qasî Agiriyê ezîz e. Ji ber wî Colemêrg Roniya her du çavê me ye. Car din bi xêr û xweşî hatin. Sevgili sevgili kardeşlerim, sevgili yoldaşlarım, bundan bir ay önce bu kente davetliydim. Bu kente gelecektik ama o gün hava koşullarından dolayı gelemedim. Şimdi bu valiye birkaç çift sözüm var benim. Ey vali, bu şehir senin babanın çiftliği değil. Daha 2 gün önce şu şehrin göbeğinde AKP Erdoğan miting yapabiliyor. Ama sen bu halka düşmanlık ediyorsun. Bu halkı şehrin dışında bir yerde Nevroz kutlamaları olmasın diye şehirdeki bütün ulaşım araçlarını bir kenara koyuyorlar. Ama ey vali şunu çok iyi bil. Şu Kürt halkı var ya, vallahi onlar için bu Kürdistan ve Kürt coğrafyası her yer Nevroz alanıdır, Nevroz alanı. Eş belediye başkanlarımızı alıp tutukluyorlar. 8,5 ay görev yapan eş belediye başkanlarımız 8,5 yıl cezaevinde kaldılar. 8,5 ay bak, 8,5 ay görev yaptılar. 8,5 yıl cezaevinde kaldılar. Şimdi o yetmiyor. Bu kez ne yapmaya çalışıyorlar? Bu şehre dışarıdan jöhler, pöhleri, askerleri, polisleri getirip bu şehirde seçmen yapıyorlar. Hakkari halkının iradesini çalmaya çalışıyorlar. Tabii Leyla'nın yanında bugün Sabahat da var, Ayla var, Gülten var, Figen var. Onlarca arkadaşımız var. Şimdi herkesin gözü Selahattin'de, Gülten'de, Leyla'da. Herkes sizin özgürlüğünüz için bedel ödüyor. Sürgünde olanlar da, cezaevinde olanlar da sizin için bedel ödüyorlar. Onların gözü sizin üzerinizde. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Her bir şey, her bir şey, her bir şey. Nevroza ve Firoz be. Katli ve. Fahada varoy şelat, lebendeni berzi velata. Varoy şelat, lebendeni berzi velata. Renci dalav gezizayar, şıdık şevket tatavaya. Selam. Leyla. Beşekî pir bi hal e. Ay dilbere te benale Feqiye teyran edî kale Beşekî pir bi hal e. Hey, Şêx. Kiriye 100 milyon diyarî ji bo xatira bawer beyalî.